Ez Loristan Derwîş im, nûçegihana Jin TV ji bo bûyera ku do qewimî ku dewleta Tirk rojnamevan di nava vê salê de şeş heb armanc girtin û jiyana xwe ji dest dan ji bo heqîqeta heyî. Ez ji bo wê nadibêjim ku ev bûyer wê ne bûyera yekê bû ji xwe û ne bûyera dawî bijî ji ber ku rastiya heyî li vê dekê li Bakur Rojhilatê Sûriyê bê çawa bi rojane gel tê qetilkirin, sivîl tên qetilkirin, kal û pîr, zarok tên qetilkirin. Em wek rojnamevan em hewl didin heya ji me tê em vê rastiyê derxînin. Ji ber wêna jî dewleta Tirk dixwaze vê rastiya heyî veşêre û çavê cîhanê bi tevahî ji vê bûyeran ji van bûyerên qirêj re bigire. Me dike hedef. Ji ber wê na jî em li vê dekê soza xwe nû dikin ku em wek rojnamevanên bi taybet nûçegihanên Jin TV em bibin şopdarê hevalên ku di oxira vê riyê de canê xwe feda kirine û em sersaxiyê ji hemû malbatên xebatkarên jin yanî xebatkarên ragihandina azad û bi taybet Hevalên me nî ku do jiyana xwe ji dest dan sersaxiyê ji malbata wî jî dixwazin û careke din em soza xwe li vir dubare dikin ku heya dawî em ê li pey şopa hevalê xwe bin. Şêrîn Mihemed, rojnamevanek jin. Ji xwe em destpêkê sersaxiyê ji malbata şehîdar dixwazin û şîfaya acil ji bo hevalên birîndar. Em êrîşên dewleta Tirk a dagirker li ser herêmê Bakurrojhilatê Sûriyeyê bi tevayî em şermezar dikin. Bi taybet êrîşên ku duh çêbûyî li ser taximekî Jin TV ê ku di nav de hevalên me yê ragihandinê hebûn. Êrîşên dewleta Tirk rastiya rastiya wî tê diyarkirin di va êrîşa de ku dixwaze vîna gel, îradeya jin, destkeftiyên ku şehîdên me bi dest xistine Bişkînê yan jî vala derxê lê ema em wekî rojnamevan wekî gelê Bakur Rojhilatê Sûriyeyê em ê ti carî nasekinin em ê hewl bidin em ê ser axa xwe bin em ê riya hevalê xwe nî şehîd berdewam bikin bi taybet wekî rojnamevan em ê rastiya dewleta Tirk ji dinyayê re eşkere bikin bi nûçeyê xwe bi qelemê xwe bi dîmenên xwe em ê em ê hewl bidin ku em Li pêşiya ve êrîşa bisekinin bi kar û xebatê me mabê, em wekî milet mabê û ji xwe di dawî de jî em ji gelê Bakur Rojhilatê Sûriyeyê dixwazin ku rastî yanî vê carê dijî va êrîşa rabin. Em yanî îro ez hevalekî me bê hevalekî me yê ragihandin bê îro şofêrekî me bê sibê belkî em jî bin belkî cîranê me bê yanî rastî gerek bikevin vê ferqê de ku Dewleta Tirk li ti kesî namêzêne, nabêje ev kî ye û ev kî ye û ev kî ye. Rastiya wî ev e, tenê dixwaze gelê Kurd li ku derê mabin wa têk bibe û di dawî de dîsa em sersaxiyê ji malbata şehîdar dixwazin û şehîd nabin. Evîn Îbrahîm rojnamevan ji xwe wek do her kesî jî dît xebatkarê ê Jin TV dema dixwazin biçin cihê bûyerekê yan jî rojevekê ji bo gog hin çalakiyan yan jî hin rojevan bişopînin dibin armanca dewleta Tirk a dagîrker û bi firokê ê dron hat topbarankirin otombêla wan di encama wê na dijxwe xebatkarê ê Jin TV Necmedîn Fêsel şehîd bû û hevkara me ya rojnamevan Delîla Egîd jî birîndar bû. Bêguman êrîşên bi vî şêwazî ne ê cara yekemîn in. Dewleta Tirk a dagirker rojane gelê herêmê didin armanc armancgirtin û her wiha rojnamevan jî ji destpêka şoreşê heta roja îro 27 rojnamevan di encamê topbarankirin û bûrdûmankirina dewleta Tirk a dagirker şehîd bûne û bi dehan rojnamevan jî birîndar bûne. Ji bo vêna jî me wek Yekîtiya Ragihandina Jin YRJ her wiha bi beşdarbûna Yekîtiya Ragihandina Azad û Hemû rojnamevanên ku li vê herêmê kar û xebat dikin, me xwest em îro li cem Neteweyên Yekbûyî kom bibin ji bo şermezarkirina van êrîşên dewleta Tirk a dagirker li ser hemû sivîlan bi giştî û ser rojnamevanan bi taybetî û bêdengiya ku heyî rastî ji aliyê civaka navdewletî, rêxistinên mirovî li hember van êrîşan. Ji bo vêna jî me îro xwest em peyama xwe bigihînin hemû cîhanê û em bigihînin van rêxistinên mirovî yê ku heta roja îro bêdeng in. Em dibêjin hemû êrîşên dewleta Tirk ser vê herêmê, ser rojnamevanan em şermezar dikin. Bêdengiya li hember van êrîşa tê wateya hevkariya bi dijmin re. Ji bo vê na jî bangawaziya me ji bo van rêxistinên mirovî heye ku li hember van êrîşa bêdeng nemînin û helwestek cidî nîşan bidin. Helbete wekû rojnamevan bi giştî wekû jin bi taybetî riya ku rojnamevanan Riya heqîqetê ya ku rojnamevanan bi xwîna xwe ji me re ronî kiriye em ê her tê berdewam bikin. Êrîşên ku heyî li ser herêmê qet me nasekinînin, berxwedanî û kar û xebatê me lawaz nakin.